Ev der parlamentoya Fransaya. Konferansa Kongreya İran'a azad tê birêvebirin. Ji hemû netewên di nava Îranê de operaniya partiyên siyasî û opozisyonên Îranê endamên divê Kongreya İran'a azad de. Konferans di bi navê ne ji bo darvekirinê li Îranê hat encamdan. Kesên ku sizayê darvekirinê jî ji wan re hatibû birîn, di vê konferansê de bejdar bûn. امیدوارم که هەمووی ئەم دەنگانە بتوانێ حداقل تأثیر گوزار بێ بۆ ئەوەی کە ئەو حکومە عادڵانەی کە جمهوری ئیسلامی ئێران بەسەر ژن و پیا و مناڵی ئێرانیا هێنێ حداقل تأثیر گوزار بێ بتوانێ لەژێر ئەو حکومە سەنگینانە حکومانەی کە ناعادڵانە بەسەر ئەو عالەمە سەپاوە حداقل بتوانن لەغوی بکەنەوە یا وەکە تەخفیف مجازات بێ یا بە شێوازێک کە تأثیر گوزار بێ لە کولە. Di vê konferansê de hejmarek zêde ji parlamentarên Fransî her wiha Serokkomarê Berêyê Fransa, François Hollande jî bejdar bû û peyamek pêşkêşî konferansê kir. Bêrîvan Firat berdevka karên derve yê Civaka Demokratîk a Kurd ku bejdarbûya vê konferansê bû, gotinên Serokkomarê Berêyê Fransayê François Hollande bi erênî binav kirin. Serokkomarê Fransa a Berê birêz François Hollande peyviya ew jî bi rastî got yanê gel nikarin ji çek û bomba azad bibin, dikarin ji bo ku bixwe serî hildin wî çaxê azad dibin. Yek jî nav salonê ji wî pirsiya got eger hûn vî dema yanî Serokkomarê Fransa bûna we çi dikir? Got ez ne serokkomarım ji bo wiya ji bo min yani ji dil da dikarim bêjim ez dikarim wiya bikim ama kengê tu serokkomarî pir daha zahmet e. Yek ji parlamenterên Fransî ku di vê konferansê de panêla xwe pêşkêş kir û got em piştgiriya xwe ji bo gelên li Îranê rave dikin û pêwîst e dengê me bibihîzin û bizanibin ku ew ne bi tinê ne. Elle ferait tout ce qu'elle peut et elle le démontre chaque semaine. Il faut que nous exprimions au peuple iranien notre soutien. Em piştgiriya xwe ji gelê Îranê re rave dikin. Gelên Îranê hewce bibihîzin ku ew ne bi tenê ne. Bi taybetî ew kesên ku endamên malbata wan di girtîgehan dane. Ew kesên ku cezayê darvekirinê li wan hatiye birîn. An jî ew kesên ku tenê ji ber ramanên xwe di lîsteya lêgerînê dane. Ramanên wan sade ne, azadî, demokrasî û mafên mirovan. Divê em bi temamî bê Îraniyan re hevgirtinekê nîşan bidin. Bi giştî endamên vê konferansê di parlamentoya Fransa de perde li ser zilim û zoriya rejima Îranê li ser gelên di nava Îranê de rakirin û banga berdewamiya wan konferans û semînaran dan heta ku bigehin encamên çaverê kirî. Konferansa Kongreya Azad a Îranê di nava parlamentoya Fransa da bidawî bû. Di beşa dawiyê de beyannamek hat pêşkêşkirin. Di vê beyannamê de daxwast li Fransa û dewleta Fransa hat kirin ku di nihawpê da fişarekî zêde bixin ser rejima Îranê da ku sizayê darvekirinê li ser zîndaniyên siyasî yên Îranê û bi taybetî Rojhilatê Kurdistanê rake. Hamîd Mustafa, Dengê Emerîka, Parlamentoya Fransa, Parîs.